Êvar baş, bînerên berêz, xoşhalîn careka dî, em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe bi zalalî. Bînerên berêz, bernamê vê carê yê bi zalalî dê bi mêvandariya mamostayê zor hêja Mamosta Cemal Şingarî, kadirê pêşkeftiyê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li devera Şingarê hête pêşkêşkirin. Ev bername ane ya Xwedê dê behsê rewşa Şingalê ketin ya vê gavê. Şingar evroke di çi rewşekê de ye? Xelkê wê çend hizir ketin ku dê careka dî reveka dî bi serê Şingaliya hêtin û dê ew ê li wêrê vê gavê dê aware bineve. Çimku dibît pitiriş nîva Şingaliya jî vê gavê aware ne li parêzgeha Dihok û xeyrî cihên dî lê akincî ne. Kê vekiriyan boçî eve bi serê Şingalê hate. Em bijîn boçî dubare eve dê bi serê Şingalê hête ve çimku teweqe tête kirin. Wekî ku vê gavê tête gotin, Supayê Iraqê amadeya diket, xwe berheviya diket bi wekî ku hêrişeka dê bû ser Şingalê dest pê biketin bo hêzên dî ewên wêrê bo wekî ku ekîd wextê hêriş hate kirin dê rêbirêbûn çêbî, dê şer çêbî, dê xwîn hête rêtin. Em dê behsê hindêkên kê we kir ku ev şere durist bibît yan boçî dê ev şere durist bibîtin. Kî mifadar e ji Duristbûna şerekî diyê wekî vî. Kî xusaret e ji vî şerî? Em dê behsê hindî keyn kê xizmeta Şingarê kiriye. Yanî bila mirov destê xwe bidan te ser wijdana xwe, kê xizmeta Şingarê kiriye û di heman dem de jî kê Şingara roja ewilî bê qîmet kiriye. Li min negirin xelkê Şingarê bes kê we kiriye ku Şingar bêqîmet bibîtin, kevîte destê tîroristekê wekî navê wî DAIŞ û ewa çêbûy çêbîtin. Eva çêbûy me nevêt wa birîna nîkeyî neve bes we diyar e, hindeka divêt nîke neve lewma dê sehbet li ser hête kirin. Bînerên me bin bi kerema xwe dê ev giftûgoya hête kirin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî. Spas, gelek memnûn, gelek memnûn bê mêvandariya we jî. Zor zor spas. Mamosta rewşa vê gavê ya Şingarê Em bêjin ji rûyê emnî ve çawa ye? Gelek spas bo mêvandariya we jî. Bi rastî jî rewşa Şingalê ya vê gavê rewşeka em bêjin ku wez'ê wê yê têkçûye. Bes em berî em pirsyar bikin boçî wez'ê wê evan roja têkçû. Em pirsyarê ji xwe bikin boçî di vê tewqîtê de. Boçî di vê tewqîdê de yanî heger tu tehlîla xwe bikî boçî di vê tewqîdê de dê dê gelek şax jî êne vetan jî. Yanî êk ji wan şaxa behra a bi tirêj xelkê Şingalê dibêjit ev şerê vê gavê li Şingalê rûy dayî şerekî bi wekalet e. Wekalet yanî çawa bû kê? Şerekî bi wekalet bo Tirkiya jî. Çunkî bi rastî jî. Mamosta em dê êkî kes ser rawestîn. Şerekî bi wekalet bû Tirkiya. Kî ye şerî bû Tirkiya diketin? Supayê Iraqê. Supayê Iraqê. Zanî çima ev Seydayê Bilbil? Çunkî wextê Tirkiya îlana emeliya a xwe kirî me Xalid bin Nesra nizanim navê wê çi ye. Belê. Boçî mubaşir piştî wê emeliyê Supayê Iraqê ev şer dest pê kir. Supayê Iraqê ev şer li çi me dest pê kir? Li gel kê dest pê kir? Kî bû te mudahî? Em ven pirsyara ji xwe Ev şere dê di gel kê hête kirin? Ma kî hêza dî li Şingarê ye ku şerekê wisa bi vî şêweyê gel bête kirin? Axir çi rêkê dînin îlla şer nebîtin yanî? Îlla şer nebîtin we. Zanî Seydayê Bilbil ev şerê hatî kirin şerê li ser li gel hêza parastina Şingalê YPJ bû. Kî ne yê têza parastina Şingarê YPJ kî ne? Kurdên Êzdiyê deverê ne? Hêzeka dî ye li kewkebeka dî bû me hatiye çi çêbûe? Da bersiva birayê xwe bidim. Hêza parastina a Şingalê YPJ bi rastî jî pêdivî nedikir Supayê Iraqê şer li gel biket. Heke Supayê Iraqê diviya hêza parastina Şingalê nemînit, gelek rêkî di cî hebûn ku go nemînit. Ma ew hêze ser bi kê ve mane her. Pirsiyar ew e, ew yanî ew hêz hêzeka resmî ye, hêzeka fermî ye bi ser bi ser layenekî Iraqî ve. Iraqî ve belê. Navê Heşda Şe'bî. Belê. Hêza parastina Şingalê ye PJ. Çimku Heşda Şe'bî gelek cihên di jî heye. Heke Rûsa bît padê bila biçît hinde Heşda Şe'bî li hindek cihê dî derbêxî. Gelek cihî di jî heye. Fewca YPJ, fewca heştî ha ji. Tabiî Lîwa El-Nesr El-Mubîn e, dimnî Heşd El-Şe'bî, meaşê wan jî ji Iraqê tê. Vî haletî her ker em bijîn heşd hêzê Supayê Iraqê vêtin ku vê hêzê li vêrê derketin gelek cihên din jî Heşda Şe'bî lê ye. Gelek cihên. Merem her ew e ku ev hêze li vêrê biçîtin yan jî hindek meremên dîl piştin ku dibîtin xelkekê asayî zî bi zî nezanîtin. Zanî Seydayê Bilbil heger tu mecalê bidî birayê xwe. Dîtina me wekû xelkê Şingalê bi rastî jî merema vî şerî têkdana a dox û wed'ê Şingalê ye. Careka dî xelk aware bibêt. Heger em pirsyarê ji xwe bikin boçî te ev şer kir? Boçî em ê dibêjin şerekî bi wekalet? Boçî mubaşir wextê tirka bêjte te bêjê îlana emeliya me Xalid bin Nesre çi ye biket tu dest pê bikî? Gelek şax jî tête vedan. Dîtina me bi rastî jî yanî êk ji wan em bêjin ev vî şerî dest pê kir sebebek jî diyar e piştî ehdathê întixabatê heyva dehê 2010ê û doxê siyasiyê Iraqê gehetiye gehiştiye hedekî em bêjin yê girtî. Dîtina me ew e careka dî Kazimî xwe diyar kir li sahê de bêşta bêşta xelkê me încazek kiriya li ser hesabê xelkê Şingalê. Ev aliyek. Aliyê di wê jî yanî ev ev axiftina ez dibêjim yanî ev ya elenî ye û şahid û delîlê ser heyîn Supaya Iraqê wextê çûyta Şingalê û xwe berheviya xwe kirî şerî re jî ya gotiye xelkê Şingalê heger ez vî şerî nekim dê Tirka êt. Supayê Iraqê Supayê Iraqê gotiye xelkê Şingalê heger ez vî şerî nekim dê Tirka êt. Kî dê Tirkayînî? Ter Supayê Iraqê dîn dan hindek hêzên dî yên Kurdî dîn mamosta. Tu zanî mesela a hêzên Kurdî me çi belge û delîl û tiştek nîne bi rastî jî em bêjin wela în. Pêgavê Tirk dibêjîtin ew cihê pkk lê bîtin yan ew hêzên ser pkk ve lê bin ez dê wêrê em bêjîn dê kontrol kem. Hecet eve ye tinê ku pkk li wêrê ye yan hindek tiştên dî li pişt hene? Bi rastî jî. Tirkiye divêt wêrê dagîr biketin ber hindek meremên xwe çi yên serbazî bîtin yan jî yên bazirganiya em bêjîn yê dahatî bîtin. Tu zanî merema a tirka ez çim bêjim te ne li Şingalê bi tenê ye belkî li seranserî parêzgeha a Mîsil bî. Bi rastî jî. Wîlayet Neynewa. Wîlayet Neynewa. Behs li temambûna îtîfaqiya sedsalî hetê ya xelas bûyî. Tirka jî li dev xwe dibêjê me hukm li vê minteqê kiriye tabiî me ye jî. Bes mixabin, mixabinî ve jî ku evroka dewleteka wekû Iraqê bi rastî siyada xwe nebê û silta xwe nebê. Iraq bê siyade ye vê gavê? Dîtina me bê siyade ye. Dîtina me piştî ku Supayê Iraqê hatiye Şingalê û ev şere kirî bê siyade ye yan berî nûke jî her bê siyade bûye? Tu zanî wextê. Çunku tu dibêjî şerek bi wekalet tê de. Şerek bi wekalet wextê Supa Iraqê bê di nav xelkê de bêjêt heke min şer nekir Tirka êt Hevdîtina min siyade nîne. Siyade nîne, temam. Ev şere dema çê dibîtin. Dê çi ferqiya vî şerî bîtin û şerê sala 2014 ew ê ku DAIŞ hatî Şingal dagîr kirî. Çi ferqiya wî dê hebît gelek? Her aware bûne? Seyda mesele çi ye? Şerê 2014 jî netîca wê awarebûna xelkê bû. Ji bilî kuştin û revandina dak û xwişkê dima, awarebûna xelkê bû. Awarebûna nêzîkî 300,000 kesî bû. Ev roke jî xelk aware dibî. Sira vî şerî 1600 xêzan yan aîle carekatî awarey Kurdistanê bûye. Baş e, zemana hindê çi ye heker ev şere çêbû, ev xelkê Şingarê çawa dê vegerî teve Şingarê? Yan jî Qasden, emden, yanî hindeka nevên xelkê Şingarê bi zivrî teve. Bo çinku mifadar in lê mifadar in em bêjin hindek deverên dî li nava kempa lê mifadar in, nevêtin xelkê Şingarê bi zivrî teve. Çinku ew çend salek bû rewşa Şingarê bêbala bû. Kêşe nebû tenê avedanî pê diviya, rêkên avbirnê diviyan, rêkên birna karebê diviyan, hin xweşkirina cadeyeke bît xelkî xwe dawa tewîzê jî lê nedikir ku bo xanî û heykelên wa durist keneve. Boçî hindeka nevê Şingal ava bibîtin, merem pê hene yan jî dê wez'ê Şingalê berdewam ev rewşe bît. Zanî Seyda teqrîben te bersiv da jî bi rastî jî. Yanî Li hemû dinyayê de wextê menteqek şer tê de çêbibêt û ji bin ji bin şerekî derkevêt li nîzamê dewlî de jî divêt ew menteqe piştî wî şerî aram bibêt, xedemat jê re bêne kirin, mulaqemat Heke mesela safî bû vêt aram bibîtê. Tewîd bête kirin, yanî ji aliyê emnihayî ve jî safî bibêt. Bes mixabin bi rastî jî yanî Şingal piştî rizgarkirina wê jî çi rêgey xweş nebûn ku xelk vegerête. Ev xelkê ê vegerihayî jî xelkekî vegerayî. Mamosta rêk li xelkî hatiye girtin xelk vegerît yan jî eva çê bît ku nava ragihandinê de dibêjin rêk bo xelkî heye bi tenê vegerîte bese cihê xwe tenê wekî gotî gotine yanî kiryar heye yan tenê eva tête gotin gotine bila xelk zivrîte ve ema rêgirî heye. Tu zanî Seyda çend xalek li vê meselê de hene. Belê. Wextê xelk bivêt vegerêt, divêt cihek hebêt biçêt tê de rûnî. Belê. Wextê xedemat xelk bivêt vegerêt, divêt xedemat hebin, divêt av hebêt, divêt kehreb hebêt, divê xaniyê wî hebêt. Eve hemî nînin. Eve hemî nînin. Îven pa eva çêd bîtin nava ragihandinê de bila xelkê Şingarê vegerête ve çi dibêjine vê mamosta? Vêca Seyda min kamil nekir. Ev ev xalek bû ji mesela dî jî. Mesela a didoyê jî. Bi rastî jî gelek gelek cara û gelek belge jî me yê diheyîn ku rêke tête xweşkirin ji mana xelkê re. Rêkel tête xweşkirin. Yanî tu li kempekê, tu li xîvetekê evroke tu tu bloka bi wan danî û tu tu bêjî bloka avake û û rêkê qîrke û û tu pare bideyê tê û tu meaşî bideyê tê û tu erzaqî bideyê tê û ev hemî dibine nuqteka rêgiriya vegerandinê. Ku eve nazivirî te ve. Eve nazivirî. Bo wet mamosta pisyar ew e boçî dê hosa rêkê bo a xoş key ku eve neçî te ve enî mîn tel vêrê jîn û jiyarê de yê boçî wet ken. Kî mifadar e ji vê çendê? Tu zanî Seyda mesela mifadariyê jî mefa dîtina me êk dengdan e. Di do jî tu tu zêdetir ji 200,000 kesî nav kampa de bihê parêzgehekê ew ew 200,000 kes î mihtacî mewada, î mihtacî avê, î mihtacî kehrebê, î mihtacî rêkê ya, bi navê awarebûnê dê munezemat ên eve hemî bo bo aliyekî rastî dê bête fêdeka iqtisadî jî. Û ji aliyê hilbijartinê Mamosta bo çi em pitir ron nakeyn? Bo kê dê bîte cihê fayda îqtîsadî û heman dem de fayda helbijartina jî ku kursiyên wê pê bilind bibine? Û diyar e bi rastî jî eger em behsa çunke bi rastî jî behriya bi tira xelkê Şingalê yê li Dihokê ye. Yê 14 kemp me li Dihokê hene Seydayê Bilbil. Mesela ev e. Wextê me 14 kemp hebin kî lê mefadar e dengdanê de mamosta? Ew aliyê desthilat bi vê rê dê mefadar bê. Merema te Partî Demokratê Kurdistanê? Belê. Tamam. Mamosta beriya çend roja ji bilî ev girjiya çêbû lê girjiyeka di jî em bêjîn nava ragihandinê de dirust bû ku Partî Demokratê Kurdistan bû wisa diyar kir ku Me bi tenê Şingala parastî û pêşmergê me bi tenê bû, kesekê dî nebû, bila evroke jî kes xwe diyar neket û penca tometê bû hewe bir weko Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê û hewe jî red da xwe hebû. Eva partî gotî ji valatiyeyekê hat, ji bêkariyeyekê hat yan jî duristahî wisa bû. Hîn di Şingalê de nebûn û hewe êk talqe jî nehavêtiye bo azadkirina Şingalê. Seydayê Bilbil heke derfet hebêt. Rastî jî Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Evroka tu biçe nav xelkê pirsyar cikî dê bişte te kadirê êketî kadirekî yê rehet e. Tu biçî il aliyê siyasiyê di Iraqê jî tu pirsyar kî tu bêjî êketî dê bişte te hizb kulê ji me re mironeya hey. Piştî 2003, piştî rûxandina Sedam Hisên û rejîma Beis. Em ê li Şingalê bûne yekitî. Rast e, rast e li Kurdistanê, li Kurdistanê em û partî em şirîk bûn. Belê. Bes li Şingalê heta 2014 jî em li wê derê bûn. Bes em wekû rêxistinê wir bûn. Em wekû hêzeka siyasî li wê derê bûn. Em wekû hêzeka eskerî li wê derê nebûn. Hîn wekû îdare û rêvebirin li wê derê bûn. Em em wekû Yeketî Niştîmanî Kurdistan me çi desthilat li Îdare wê destê kê de bû li 2004? Desthilat heta 2004 desthelata 100% Partî Demokratî Kurdistan bû. Ev e yek. Du, li ehdatê dihatina a DAIŞ. Ehdatê dihatina DAIŞ. Bi rastî jî yanî wekû min ji te re behs kirî em me çi desthilat nebûn. Bes em wekû Yeketî Niştimanî Kurdistan, wekû xelkê Şingalê, wekû kadirêt Yeketî Niştimanî Kurdistan li şeva şeva ku DAIŞ bêt em kadirêt Yeketî û xelkê Şingalê hemî yê li ber xwe yê sekinî. Seydayê Bilbil dê meselekê ji te re bêjim. Gelek xelk belkî bêjêt hima DAIŞ li şeva sêyî heşt hicûm kir û Şingal dagîr kir. Wisa nebû bi rastî jî. Çawa bû? Piştî piştî dehî şeş û Mûsil keftiye destê DAIŞ. Çendîn cara şer li ser Şingalê çêbû. Yanî xaseten em bêjin qibletê Şingalê. Ji Sîba Şêx Xidir bigire, mucemea Sîba Şêx Xidir bigire heta bi mucemea Tilbine. Yanî Şingal hema li destpêkê di jêr metirsiyê de bû piştî keftina Mîsil. Metirsî bû Seydayê Bilbil. Eva xelkê Tilbinat jî hemî zane. Yanî çendîn cara hawin, qadîfa, saroxê dihatîn li malê xelkê dikeftîn. Ê rojekê, rojekê piştî nîvro berî sêyî heşt bi çend rojeka jî DAIŞ hicûmî ser ser komelgeha Tilbinat kir. Em li ber xwe sekinîn. Heta negîce ez zîvirîm. Muşkila me çi bû ji vê axiftina ez ji te re dibêjim. Li şeva sêyî heşt saet êkî şevê ez bi xwe ser nuqtekê bûm li neqeb navbeyna komelgeha Til Qeseb û komelgeha Til Binat saet êkî şevê telefonek bo me hat. Gotî pêşmerge seheb bûn hemiyê li Tirpka kom bûn. Ê me pirsyar kir. Nwênerê bi xwe mesûlê elaqatê êkitiyê me me virê kira leqa hevde gotî tebdîl wecbe saet yekî şevê. Saet yekî şevê tebdîl wecbe. Tebdîl wecbe. Û wecbadî li kîrê bû ma nehate wêrî wecbadî. Ewî wextî ewî wextî xelkê Şingalê piştî piştî ev tişte me bihîstî me dizanî Şingal dê kevite destê DAIŞ bi rastî jî. Û li wî haletî mamosta ew pêşmerge ewê cenabê te lê dibêjîtin pêşmerge rastî em gele ca dibêjîn pêşmergê Kurdistanê bes em hemî zanîn pêşmerge ev rûke du beş e yanî pêşmerge rêz û îhtîram bo hemiya û se ser û serçawa bes pêşmergê Kurdistanê zorbeya wê du beş e yanî pêşmergê partî û pêşmergê yeketî ye pêşmergê hewa weko yeketî li kîrê bû. Zanî min kamil nekir ez Seydayê Bilbil. Bi rastî jî me neviya em em behsa van tişta jî bikin. Lê pa wekû wextê mesûlê leqêt bêjêt welahîn kesî beşdarî li azadkirina Şingalê nedabû. Mecbûr e em jî bersiva xwe bidin. 12,000 pêşmerge hesebî gotina Leqa Partî Demokratî Kurdistanê li Şingal bû. 12,000 ew ê şevê sehb bû. Wekû min ji te re behs kirî, em wekû êketî me çi desthilat nebû. Me yek me yek lîwa hebû, lîwa bi ser hêza heftî ve ya Êketî Niştîmanê Kurdistanê digotinê lîwa 111. Me çend xal û nuqtê teftîşê û desthilat nebûn. Bi tenê ew lîwa bo bo hîmaya me qeratê me bû. Bes bi rastî jî wextê DAIŞ hatî û metirsiya DAIŞ hatî ew ê lîwayê jî şerê kirî. Ew ê lîwayê şehîdê dayîn. Me kadir jî şehîdê dayîn. Temam e. Di rizgarkirina Şingalê de hîn li wê dikîrî bûn. Bîtin beyannama partî de bara pitir behsê hindiye ku rizgarkirina Şingalê kesê dî nebû tenê ew bûyne. Behsê hemî hêzê di Kurdî ye bel bes bil exz bît behsê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê bît. Li 2014 piştî ehdatê êd Seyîd Heşt. Belê. Malbend kadirê malbend em em şin bêjin. Behra bitirê li ser çiyayê Şingalê bûn. Yek wekû Yeketî Niştîmanî Kurdistanê ji 2014 de heta vê deqîqê jî eva me li beyanê jî de nivîsî heta vê deqîqê jî yek çirkê jî kadirê Yeketî Niştîmanî Kurdistan Şingal çol nekira. Piştî piştî hatina DAIŞ û dirustkirina berxwedanê li Şingalê ser destê kê hate avakirin? Ser destê kadirê Yeketî hate avakirin. Ez dê nava jî înim, hindek nava jî înim. Belkî camêrekî min navê wî jî nenî, bila qisûra min efo ke. Bes destpêka wê mesûlê Malbendê Şingalê vê gavê Berêz Şêx Dawid Cindî ewî di rojê ewilî de hêza parastina Êzidxanê û ya Şingalê dirist kir. Heqet Şêx Dawid li destpêkê jî her li wêrê bû yanî rastî şerî jî de nehate ve û her li wêrê bû. Nehat jî. Tu dizanî ewî wextî mesûlê malbend nebû. Ewî wextî pilawî endam malbend bû. Bes ewî wextî endamê encûmenê parêzgeha Neynewa bû. Neynewa bû belê. Tu dizanî du cara îndar ji parêzgeha Neynewa jê re çû. Jê re çû gotê tê, got vê tu bêyî. Tu zanî ewî got ku ez ê postê xwe endamiya encûmenê parêzganê ez ê koma qurbaniya a xelkê Şingalê. Ez ê hîfazê ser axa xwe bikim û ser şeref û namûsê xwe bikim ê xelkê Şingalê. Rast. Ev e êk. Qasim Şivan hemî dinya zanê, hemî Şingalê zanin. Qasim Şivan çi bergiriyek û berxwedanek li Şingalê kira. Ji her deqîqa ewilî de ji kadrê ê ketî bû. 2014 roja roja hatina DAIŞ me kadir heye kadirê ê hizbî ku şerî de şehîd bûye. Rast. Ev yek du şerê azadkirina a Şingalê. Şingalê. Yani mixabin wextê êkî wekû mesûlê leqê bêjêt wela êkî beşdarî li azadkirina Şingalê nekira. Eva tu wekû televizyoneka îlamî bû ez muteekid im belge li ber destê te hene ku me poleka şehîda ser lîwa 111 Em hemî jî li wa devera bûyne. Keftîne di metirsiyê de heqîqet wekû kadirê îlamî belê em keftîne di metirsiyê de li Şingarê û em hemî jî li wêrê bûn û dem bû dem em li wêrê bûn heqîqet. Ez veva wekû ragihandin ez bijîm. Sebebtir ez wekû rêkxistin û pêşmerge û çekdarî ez wê nizam bes wekû ragihandin em li wêrê bûyne ez bi xwe jî li Şingarê bûyme û em keftîne di metirsiyê jî de heqîqet. Seyday Bilbil me poleka şehîdê Pêşmerge me yê dayî ser lîwa 111. Poleka şehîda me yê dayî. Me kadirê dayî. Bawer ka yekem karwanê ê çek û teqemeniyê sîlaha yê hatîne çayê Şingalê serkirdayetî û qiyada ê ketiyê bi rêka Sûriyayê ê şandî da çayê Şingalê. Ev e êk du ne ku malbendê Şingalê bi tenê berxwedan kira. Wekû êketî, malbendê Duhokê jî beşdarî kira. Malbendê Mûsil jî beşdarî kira. Rast. Ez tê nava jî înim. Birêz Helo Pencewînî li wêrê bû. Birêz Herêm Kemal Axa li wê derê bû. Wela hîn kadirê malbendê Mûsil hindek jê heyvek heyvekê mala xwe nedîtine. Belê kadirê malbendê Duhokê li wêrê şehîd jî bûn me hene belê belê belê. Nimûne herbî koxî û xeyr gele biraderî. Mixabin evroka evroka partî beyanekê derînê bêjê êketî beşdarî li azadkirina Şingalê nedaya. Zor giring e. Me minet pê nîne Seyda Bilbil me çi minet pê nîne em ê dîfaî li xwe dikin em ê dîfaî li şerefa xwe dikin em ê dîfaî li erd û namûsê xwe dikin. Ev e êk. Du, ji aliyê êkevê êketî ji ji êketî ji roja damezrandina êketî û rêbaza Mam Celala dest pê kirî, xwedaniya xizmetkarê xelkê Şingalê. Wekû min ji te re behs kirî, em ne desthilat bûn li Şingalê. Wextê wextê DAIŞ hatî keftî Şingal de. Heke ji aliyê ê mantiqî ve tu bêjî, Belkî me çi mesûliyet jî nebû. Bes sera hindê jî me xwe ji mesûliyetê nedaye alî, em bêjin. Ê ketî ku wextê xwe deynê xizmetkarê ê xelkê Şingalê hawkariyê şandîn, şehîdê dayîn, bergiriya kirî, berxwedana kirî. Vêce çi kadirê ê ketî xelkê Şingalê bê, çi pêşmerge bê, çi xelkekî dî bê. Zor girîng e. Mamosta di vî demê mayî de em dê çend xolekekên kêm ser postên îdarî rawestîn. Nimûne qaymeqame û bajêrvanî û evên heta dîmayê. Xelkek cenabê te li wê rê ew rêkxistin û karê xwe dikin. Xelkek çawa temaşeyî va posta diket, çawa serederiyê digel diket? Erê xelkek dibînît ku eva şiyaye xizmeta xelkî bikin. Yan tu waqi'ê de em bêjîn pêş çav de wextê tu tê û çî, tu dibînî eva şiyaye xizmeta vî xelkê Şingarê bikin û xelkê Şingarê jê razî bît û cihê hez û arezûya wa bîtin? Belê. Zanî Seyda, berî 2004 barûdox û wez'ê bi şiklekî bû. Piştî du Yanî behsê piştî 2014 taybet va her du salê dîmayê de. Mebesta min divê ez tiştekî bêjim, piştî 2014 tiştekê jî. Vê gavê jî min ji te re behs kir ku wextê ez dibêjim ê ketî xizmetkarê xelkê ya, delîl ez ji te re bêjim. Ew hêz û ê siyasî û eskeriyê di Şingalê, malbendê Şingalê, wekû malbendê Şingalê çendîn car hewlê daya ku encûmenekî siyasî li Şingalê dirist ka. Ku encûmenekî siyasî dirist bêt, ev layen û hêzêt siyasî hemî pêk ve rûnin û hemî bigihine ê ku hikûmetek û îdareka a bi diristî li Şingalê bête avakirin, xizmeta xelkê Şingalê bikin. Bi rastî jî xelkê Şingalê gelek aciz bûye ku ev vê gavê jî îzdîwaciya îdarî heye. Me qaymeqaymek li Duhokê heye, me qaymeqaymek wekalet li Şingalê heye, mudîr nahiyek me li Duhokê yek heye, me yek li Şingalê. Mamosta evê bû min jêk va vêre heqîqetek, qaymeqamek li wêrê û yek li vêrê û mudîr nahiyek li vêrê û yekê dî nizam kîrê yanî eve çawa çêdibît mudîr belediyek li wêrê yek li vêrê. Yanî çawa çêdibît? Xelk çawa seh dikete vê? Pêş hemû tişta ev îzdiwaciya li îdarê de çêbûyî. Zerermendê berî xelk e. Xelk e taban. Xelkê ê Şingalê li ser vî babetî gelekî zerermend çêbû. Yanî heke tu lê binêrî sebeba îzdiwaciya îdarê jî xedemat gelekê dikê bine Şingalê. Heta vê gavê ez çim bişme te bi tilîkê xwe çend şari'ê hatîne avakirin. Çend çend muessesê hikûmiyê hatîne avakirin, çi misteşfe bê, medrese bê. Ev li cihekî wekû Şingalê ji vî şerî, ji vê qurbaniyê rizgar bûyî, xelas bûyî, nayê te hesabkirin jî xedemat bijî. Bi rastî jî tiştekî gelekî gelekî kêm e. Sebeb jî nebûna îdarê ye. Nebûna desthilateka ya temam. Ya temam. Û her zerarmendê ewilî xelk. Mamosta birader bêjne min demê te hin ma heqet min vî ez pitiriya demî gel cenabê te bim. Zor zor spas bû te ku tu mêvan bûyî gel me. Hêvîdarîn heqet rewşa Şingarê gele baştir lê bêt. Ev xelke bi zivrî de ve serwar û cihên xwe çinku Destpêk û dîmayîka mirov her axînka bo wî cihê re têdît ew cihê ku em bêjîn cihê mirovî bît û warê mirovî bît çendê nexweş jî bît çendê xweş bît mirovî wêrê li hemî biheştê dinyayê xweştir e. Îşala ev xelke bi zivrî te ve ev rewşa vê gavê jî îşala baştir lê bêtin. Spas. Dubare zor zor spas bo cenab te. Spas û bêmehvandariya we jî. Bînerên berêz, spas bo ku hîn bînerên me bûn, di xelekên bên de me û hewe ji van e bi anahiya Xwedê bînerên me bin. Bi xatira we.